Şopînerê Dirbêsiyê FM çax û demê we xweş bê. Îro em werine bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Em mêvanê gundê Tilkember yê ku dûrî navçeya Dirbêsiyê 10 kîlometran ser riya Dirbêsiyê Hesekê ye. Em mêvanê gund in ta ku em çîroka gund nas bikin bi we re parve kin li me temaşe bikin. Çax û demê we xweş bê, temaşevanê Dirbêsiyê FM niha ji xwe me berê xwe da malekê, mala destpêkê li gundê Tilkember ji bo em hinek pirsa derbarê çîroka vî gundî û her wiha jiyana wan ji wan bigirin û nas bikin. Destpêkê silav ji bo te apo. Ser sera û ser çava. Çawa ne? Xwedê hevdê we bê, stara Xwedê li we bê, em şukura we dikin. Belê. Apo em dixwazin navê te nas bikin. Navê min Mihemed e. Mihemedê ez bavê xwe ji te re bêjim ya? Belê, bi navê bav û kalkê xwe. Navê bavê min ez Mihemedê Hadî me ji Tilkember navê kalkê me navê bavê min Hadî. Belê. A. Belê. Û xaltîkê em te jî nas bikin navê te? Yadê navê min Fatma ye. Fatma, tu ji kî derê yî? Ez ji Xasê min yadê. Tu ji Xasê li vir tizewicî? Ez vir zewicîm ji Xasê min zewicîm keçika min. Destpêkê apê Mihemed em ê hinek pirsa ji te bikin derbarê gundê Tilkember, topraxa wî, mesaheta wî, eşîrê lê, malê lê çiqas ne, Tilkember navî kî lê kiriye, ji ku hatiye, çîroka gund. Eywa, wela bine çîroka a gund îbtîdaa me ji îxtiyara bihîst ku navê kirin Tilkember. Kokê kemberê hene yanî lema kemberê mezinê stirî wek şolê hejîra dikevê yê. Ev yextiyara ji me re got. Em jî li pê yextiyara meşiyan navê kirin Tel Kember. A yanî go kokê kember li vir pir bûn? Hene hene hene. Hene jî. Heger lemeke heger dehin anha li cem me bi xwe çêdibe di vî çemî de çêdibe. Hejîr wek hejîra dikevê bê mane û kulî lê dikevin û îla axirî. Lema ê mezin e û dermanê jî yanî. Dermanê ev kember eslê wê dibi derman insan ba mal pêr çê dibi e dikelînin û îla axirî e. Yanî nisbeten ji nav pincarê kember re ev nav lê hat kirin. Eywa li muciba yextiyara ji mer got û heya anha jî. Belê. Ji kîjan salê ve tu nizanî tarîx çiqas e? Xwedê tarîxa wê ez karim ji te re bêjim ji belkî ji 70 salî û 80 salî jî heye. 70 80 salî. A û zêde jî Tilkember qedîm e. Gundekî qedîm e heya tu bixwazî û giş malbat yek e û em ahlê hev in û îhtîram li cem me heye û meşakilê me tune ne. Belê. Hûn çi eşîr in? Em remakî ne. Hemî jî remaka tenê li vir in. Em giş remakan e. Em anha teqrîben 36, 37 dora çelîkê mîçelî evaya em ana ana ê muqîmê Tilkember de ne. Em giş em giş ê malkê ne. Îhtîram, pêr, alîkarî, tu çi bixwazî? Belê. Ka ji min re behsê ku çawa hatin vî gundî, bav û kalê we çawa hatin, çend mal bûn, kî bû? Eyamê ku bavê me ji me re got ji ser xetê daketin. Ji ser xetê daketin, wê çaxê ser xet û bin xet tune bû. Belê. Tune bû. Îbareten şiva hesin hebû, wek mesela ev şirîta avê vîdya we. Ronî ro alem diçûn Tirkî û peya dibûn. Hatin li vir. Kalkê me ku hat kalkê mervê me. Navî çi bû? Navî wî Heşêx Mûs bû. Heşêx Mûs bû hat mêrik bi zêr kirî Tilkember. Ew jî remaka bû. Remakî bû yanî maqûlê me ê gund bû mervê me bû yextiyarê me bû û yextiyar xwe vehewandin got ez qebûl nakim mervê me li çola bimînin. Û lema xwe kirin yek hat rûniştin bi îhtîram heya tarîxa îro. Heya tarîxa îro pêrk çûn hatin alîkariyek em pev dişêwirin meşakilê me tune elhemdulillah. Îhtîram heya îro bi me re heye. Jin, zilam, zarok em derbas kîja malê em bixwin vexwin em çawa bikin tiştek tune meşakilê me tune ne. Yani vî şiklî xwe we ev gund kirî bû êwa. Kalkê me heşê mûs kirî û mervî li dora wî. Hûn çend mal bûn destpêkê di vir de? Ya anha. Na berê. Berê. Ê bi Xwedê berê wextê gihatin ka meselen heger pênc bûn, heger deh bûn, heger sisê bûn. Kesî dî ji xeynî remaka bar nehat nav. Na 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 mervî tenê hatin lê vehewyan geleka bar kir. Ê tê bîra we ew ê destpêkê navê wan çi bûn ê hatin vir? Çi mal bûn, kî bûn, navê wan çi bûn? Wextê gihatin hema mala me navê kalkê me şero bû, di şer çê çêbû wextê daket. Kalkê me heşê û sirabûyî ser xetê wextê daket kalkê me navî şero bû got şer çêbûyî te dî li muciba yextiyar e ji mer got. Îja gelek ji gund çûn. Gelek ji gund çûn yanî alim Erê ê derketin ê man. Derketin bajaran heya anha jî muqîm ji xwe çûn ji xwe kar kirin sitirîn hema ê me anha em li vir em ê em mane em giş malbata me yek. Îxtîlaf nabêna me tune. Em hacetek bi, wajibek bi, îhtîramek bi, însanetiyek bi tiştek tune ebeden. Xaltikê te got ji xasê ka çîroka xwe jî ji me re bêj tu çawa ji xasê hat vir? Hinekî ber min de were. Birakê me remeno jinbav bû. Jinbavê diya me jinbav bû rabû xwediya wê rakir û çû. Berê wilo bû ku go însan zilamê wan miriba ew jin meselen radikirin ser zarokê wan. Radikirin ser zarokê wan. Ê birakê min tenê ma îca me jina ya dê em jina te dî digihan hev. Rabû hat go nû nû vê keçikê bidin me em bêm 4 5 6 sal bûnê bidin me. Wê jî keça xwe dabû. Rabû qelenê wê rabû anîn da birakê min. Birakê min pê bi serî bû û ez jî hatim cem wê şeş heft sal a Jinikê min xwedî kir xwesiya min. Min xwedî kir û bi xwedî em man. Yanî tu ne bes zarok bû tu hîna zaroka zarok bû hatî. Zaroka zarok ê mecbûrî zaniqî zan min feqîrtî bû birakê min li ber dîwara ma ma wê çap kir. Û bi xwedî amer selam e ev wekî di Belê yanî ji feqîrî û ji bêxwedîtî hûn zû dizewicandin. E zû zewica ji feqîrtî bêxwedîtî me feqîr bûn tune bûn ma berê wek ne wek ne anha bû anha fehmantir bûn xel fehmanin xel zanin. Ana kes zarokê xwe dûyî temenê biçûk de nadê. Nadê nadê war vê ecêbê kengî zarokê xwe dênin ana va pîrek. Ana mesela tu li ehfadê xwe binere zarokek te şeş heft salî ti carî mere qêmîşî wê nake. Qêmîş nake va mêrê wan dimirin zarokê xwe nahêlin binabî me ça zarokê xwe li ber dîwara bî jinê bê ser û wirê yanî îhtîra min qizka min û dinyayê ev dinya û saeta me re tê de yî. Û bi Xwedê elhemdulillah. Ev çend salê tê til gundê Tilkemberê? Dê law dor hema 50 sal 60 salê min va emrê min bûyî. Ji ber tu gelekî zarok bû. Ana emrê te çiqas heye? Ê qey wela niza 50 60 55 Belê ew jî 60 65 e. Elmuhim erê Belê emr dirêj bi Rabbî. Emr dirêj bi Xwedê te bistirîn ya dê Xwedê we. Berê we çi kar kirî li vî gundî? Karê te çi dikir? Karê çi dikir? Xwedê kulek bûn keçika me. Pembo bû derket em ji xwe diçûn pembo me xwe pê dieyişand me pê em diçûn ma kamê çap kin. Ev karê me ev bû berê karê me ev bû. Tenûr, nanê sêlê, teşî ev tiştan e. Nana teşî ne tenûr bû nanê sêlê bû me ji xwe lê dixist me heywankê me hebû wextê dibû pembo gupînî me dikem çûn mehekê li çolê dima li gund. Mitor hebûn pembo hebû heya îca eva Xwedê heya Heya em taliya gund, heya taliya pembo me anî min dikirin. Feqîr bûn Yani te karê pembo wan dikir? Ha karê pembo wan dikir û zarokê xwe elhemdulillah sê la û du keçikê min. Elhemdulillah em xwedî kirin û bi teebka xwe. Ez jî û bavê zaroka jî. Erê bi xwedî tifaqiya me hebû. Apê Mihemed ez ê hinek pirsê dî ji te bikim. Ev gundê we meselen te ji mir çîroka wî hinekî te bi me re parve kir lê mesaheta wî çiqas heye? Walla mesaheta wî teqrîben Yanî mesaheta gund. Tev erdê zîraî. Tev erdê zîraî ez karim ji te re bêjim dor dor 10 11000 donim heye. 10 11000 donim heye. Destê we de ye giş? Na na giştik de destê a destê we ê wezaliyet jî de yî û destê melaka çar melak in. Çar melak in û wezaliyet jî mervê em mervê hev in. Meşakil tune. Meşakil. Yanî adî bûy normal. Na na ebeden em mirtah in. Îhtîram di navbêna me de hîna îxtîlaf çênebûye. Em herin xwediyê xatirê xwe ne ew bên em herin yanî meşakilê me tune ne elhamdulillah. Apo meselen xaltîkan behsê kir ku gelekî zarok bû wextê hat vî gundî. Yanî adatê berê wilo bû. Adat werê bû yanî. Ê ana ew adat di nerîna te de rast e, şaş e, çê dibî yan na? Walla bine ew bi xwe yanî şaş e û ne şaş e. Îca heseba zirûf qîzan min. Yanî di wê demê de wilo dibû. Bes zilim çê dibû li zarokan. Ca wê bavê ji heyatê neşaya, ca wê bavê wê ew rakir. Ew rakir. Ca wê piştî ku ew rakir ê mal li ber dîwêr ma. Rabû apê wê Xwedê nisîb kir, hidayet kir û ca min çû çû xasê. Û da tengala wê. Ez jî li Cercerê bûm. Te cerceret kir, te ser Cercerê. Ez Cercerê bûm. Kalkê min hebû, ji mir şekir mekir dikirî. Emrê te çiqas hebû wê çaxê? Wê çaxê emrê min teqrîben di ser nabêna 25 da bû. 15 salî. Ha 15 20 15 20 awa emrê min wê çaxê ez Cercerê bûm. Wê Cercerê siyar dibûm dewar tê de bû. Ama jê pê vê. Te çi kar kiriye li vî gundî? Karê berî. Bi Xwedê karê berî. Kulekê min hebû. Min xidmeta mala xwe dikir û elhamdulillah. Rokê jî util mer çênebû. Xwedê Teala dimeşand. Tevî resîdê me tune bû jî bes elhemdullah em mestûr bûn. Di riya camêrê wek Te çi kar dikir? Xwedê karê min kulek bû. Xaniyek heba metel camêrî bihata me şûş xwe diseyan. Me pa. Tu karê seyekê wan jî zanê. Çawa ye karê seyanê? Zehmet e, xweş e çawa ye? Welle zehmet û ne zehmet in. Metelan alîkariya bû du du sê meyê metelan bihata tê bihata bigota xal û ap û metel xaniyê me hûn ê bêjin me re metelan xera bikin ew biqeşêrin. Ka we çawa tê dikar dikir? Ji min hinekî behsa seyeka xaniya û avakirina wan bike. Avakirina wan kerpîç dibirîn. Xelkê kerpîç dibirîn. Û xwediyê vî xanî wê kerpîçê xwe meselen wê bi erbanakê baniya bi wê çaxê jin dihatin jin wê jin bihatanaya çar jin pênc jin deh jin keçik meselen wê bihatana wî ji ev kerpîç dikişandin ber vî xanî hoste hebû dihat lê dikir piştî xanî ditebiqand îja diçûn. Jin wê biçana çolê wê pûş baniyana dixistin vî xanî heya tije dikirin. Piştî tije dikirin wî ji ax tanîn û ew pûş pê dixetandin. Piştî xetandinê me îja raşta bêrê xwe em ê biçanaya wê av wê bihata cem me. Şixulê dewl û çirik bû bîr. Wê av baniyanaya me îja meselen Êvarî me yê heriya xwe me yê çêkiraya, axa xwe me yê herî çêkiraya. Şevder dima sibê em em ê biçana. Du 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 zilam ba, sê zilam ba, çar zilam ba me. Wa alî hevdû dikir? Na, me bi heq çêdikir. A, bi heq. Wê çaxê pere qîmetê yan deh wera. Çi qasa bû yanî? Bi Xwedê bi Xwedê mil vî tilkemberî me hezar kerpîç camêra ji mir birî me bi deh weraqa Xwediyê erebê dewar tê de bû. Xwediyê erebê bi deh weraqa ji mir ji paş gund tanî li ber vî dîwarê me yanî şerqî da tanî. Deh weraqa. Hezar kerpî bi deh weraqa. Belê. Ama me Yanî û îşeta xwe bi vî şiklî. Îşeta xwe me tanî û em rizqê xwe miqne bûn. Belê. Yanî îro ibadallah milyon bêrîka wan de nin derin sûkê kirya wan namîne. Belê. Û apo ê dinê di gund de ew jî ser zîraetê dieyşîn ser çi bû xwedîkirina ku. Wek vî tilkemberî yanî Yanî te nikarî biwota meselen deh çewal diçandin. Ine xwe ser ehlê tilkember giş ser çi daîş? Bi xwedê ser pez bû. Pez bêhtir we pez xwedî dikir. Sê ribê milet ser pez bû. Ziraet tune bû keçka min. Ziraet tune bû. Xelkê terektor hebûn. Yekî meselen cotek cem wî heba digoya bû filan kes cotek qantirê siltanî cem heye. Cotek qantirê siltanî cem wî hene wek dibê terektorayî li ber derî û edawî kamil. Zilamê ku wextê meselen dewarî tune bana, qantirî tune bana ya ziraeta wî jî tune bû. Ne diçand. Yanî zilamê du teneke biçandana wek bê deh çewal çand. Belê, mîr bû. Emîr bû, mîr bû. Xaltike hinekî ji mir tu jî behsa xwe bike, behsa zaroktiya xwe bike, wextê hûn bûn keçik tu keçika we, we behsa çi dikir, hûn çawa tev digeriyan, we kar çawa bi hev re dikir? Yadê em diçûn pembo, karê me pembo bû, em diçûn pûş, me dixeritand, me dikir piştî me li serê xwe dikir ava serê min va giştgirî kir. Niha hemû jî ji êş û jana berê ye. Êş hemû jana berê. Pembo em diçûn digo me re me dida hev, mesela dibû wextê qirşa me gudîş da tanî Pembo pir bû. Me we qirş da hev mesela ji bo tenûrê, ji bo şewtanê, ji bo tifikê. Ji bo nanê, ji bo tifikê sobe bûn, ardû bûn. A ardû bûn ne a te dî mazot kes ku sobê mazotê dikebûn. Kes wê çaxê tune bûn. Na wê çaxê tune bûn kes ka erê bi xwedê. A bi xwedê ev kar me dikir kes ka. Meselen te dew kilandî, penêr ev tiştana te çê dikir? Penêr me dew dikila, penêr kar dikir wele law. Ev karê me ev bû. Belê. Erê wele. Te ev tiştana tu ji ca xwe elimî, tu ji vir li gund elimî? Ji ku xwesiya xwe me çav hev diketin. Me çav hev dikin, çavlêkirin hebû. Em çav hev diketin, me ji xwe re em ji destê hev dielimîn eh. Belê. Mesela te bexçe ma bexçe jî ji xwe re nedidanîn? Belê hê çawa bexçe wextê li ber derî me ji xwe re datanî, mesela hinek pîvaz bana, mesela hinek mesela pel bana, a tişt min sê werê me nikarî bexçê te dî behca mehcan ma ne mitor bû. Me ji xwe re ber derî ji xwe re datanî ji bo malê, bo ta malê ji bo şî mîvekê ji bo. Gote bêriya mala em bêjin xizmê xwe wan kiribana, tu diçû xasê? Erê çawa Çend kîlometre dûrî we ye xas? Hava hindik man hindê Yani hindik a. Hindik o heval binya we. Tu meşê diçû. Ha meşê me. Hîna jî tu meşê derû tê. Kirê jî li min neda wey ma ana ez mihasebe bikim ez dî mixalfe bikim. Ha tu mixalfe bikim li ser te ne teebî. Ez ser min ne teebî wey. Ana ew dikar te muhasebe jî bike ha. Heq e tiştê heq heq e. Heq tiştê heq heq e wela. Rokê mû wî me heyan ha. Me dilê hev nehişt bavê zarokê min bavê Ehmed ruhê min e. Li te miqate û tu jî lê miqate. Lê miqate. Xwedê we ji hev dûr e bihêlê. Xwedê ji te razî. Belê gelekî spas ji bo we saeta we xweş be û Xwedê we ji hev dûr e bihêlê saeta we xweş be. Merhaba ji te xaltî. Ehle û Çawa ye? Baş elhamdulillah. Halê te ye? Sihet çawa ye? Wala sihet elhamdulillah la baş û ne baş e. Elhamdulillah ala kul hal. Xwedê sihetê bide. Erê wala. Em dikarin navê te nas bikin tu kî yî? Navê me Hediya Al Ahmed. Em ji te re nabêjin ya dê Hediya ji ber hîna yanî tu ciwan î. Na na ne ciwan mezin. Emrê te çi qas e ya? Emrê mezin emrê me 62 sal. Maşallah emr dirêj bê. Xwedê ji te razî bê birayê we û eyalê we bihêl we bistirînê Xwedê. Berî em çi pirsa ji te bikin ka tu vêya tu çi dikê tu çawa Veya min dikê? e tu vê sicadê dibînê em dikin vana. Ah, Em dikin vê. A na dişînin beled. Ez dirêsim awa rê çê dikim û berê li beled hebûn çê dikin ji me re. Min deh heb ji vana çê kirin anha yek mayî. Min giş dayî camiya û xêra xwe. Musulmanê gilimê dikin ez didim wan yadê. Erê bi Xwedê em ji ewila xwe de el gund çêbûm yadê. Tu li vî gundî Tilkember çêbûm. A Tilkember û gundêk û Sûr vaya gundê kalkê min bû. Kalkê min kirî bû. Kalkê te kî? Kalkê min navî Hej Şêx Mûs bû. Hej Şêx Mûsê Hemed. Tu jî remakî ye. Ya remakî bavê min yekê xwe û giş em li gund û min laya apê xwe kirî. Laya apê min nexweş li erdê yî. Silametî be. Elhemdulillah zarokê min hene, lawkê min du lawkê min in, keçikê min hene û em di gund de ne û cîranê giş vana yekî xerîb tune. Hûn heme mervê hev in vî gundî de. Bavê min û sê birayî wî bûn, îja vana eyalê wan in. A bavê min hîna emrî wî ciwan bû, 50 sal nekiribû celta lê xist mir. Elhamdulillah zarokî wî hene, li miriyê we bi birayê min hene, giştiyanê min, giştiyê min in, zarokê apê min in û birê min in. Elhamdulillah. Xwedê we li hevdû ragire. Em di gundenê û delaliya mala bavê xwe me û gundê û giş me hez dikin û civat digerin û ode heyî. Hîn ode jî li gundê we heye. Elhamdulillah. Û civatê digerin ode. A oda apê min heyî û apê min çû rehmetê, bavê min çû rehmetê, ode heyî, mêvan hene, tên. Ne wek berê, berê mêvan pir bû. Anha na, kêm bûye. Alem bela bûne keçika em giş çola ketin, çûne dewleta yanî xelin anha. Yanî kêm bûye ne wek berê. Bes wexta mêvan tên wek berê elhemdulillah em car di heywana şer jê dikin, şîva çê dikin, firavîna çê dikin. Elhemdulillah heya anha em bi xêr in yadê. Xaltîka Hediye ka ji min hinekî behsê bike. Wextê hûn zarok bûn hûn çi dileyîstin, lîstokê we çi bûn, we çi dikir? Em zarok bûn yadê. Em biçûk bûn medrese hebû em diçûn medresê. Tu çûyî medresê? Tu heta kîjan refê xwendî? Heya sefê pênca ez necihîm ê şeşa. Heta zarokê min dixwend jî heya sefa pênca û şeşa min rê wan dida. Anha erebî bû wê çaxê. Anha wî kurmancî ez nemazanî. Erê elhamdulillah em di gund de bûn em diçûn medresê. Yani lîstikê zaroktiyê wan nayên bîra te? Belê tê bîra min lîst çilo bû. Me digot em ê bi vê şartokê bilîzin. Vê şartokê me di çavê xwe girê didan ê di xwe veşartin. Veşartokê. Veşartokê e. Me çavê xwe girê didaya dê û javanê di xwe veşartin. Em îja me çavê xwe vedikir em li wan digeriyan gi me wan didît îja dibû çavê wan. Her carê çavê yekî digirtin. Em tim veya dileyîstin. Me dilîst zarok bû me bi şev dilîst hîvir ro bû dinya em zarok bûn. Keçik li halê xwe û lawik li halê xwe bûn. Ana daweta te tê bîra te çawa bû, çilo bû, çend roja bû? Ka ji me hinekî behsê. Daweta min bavê min çûbû rehma Xwedê, berê mirin bi qedir bû. Sê sala kêf tune bû, dawet tune bû. Gava min birin mala apê min, destê min girtin, min anîn mala apê min. Dawet mawet tune bû. Nan çêkirin, xelkê nanê xwe xwar û bela bû. Berê li daweta jî nan çêdikirin ya? Çawa li daweta jî nan çêdikirin ya dê çilo. Wextê tu keçik bû te çi kar kirin, tu çi elimî? Min karek nedikir, ez bêkêr bûm ji kar re. Bes niha xwa min ew jî va ca Silêman ew ser serê min bû. Ê min bi xwedê çek mek şixulê min çek dişuştin. Hundir paqij dikir, livîn derxista ji dervê banyana ev karê we. Ev karê teşî tişkî elimîn. Teşî em ji ca xwe û xwestiya xwe elimîn. Wan te elima. Ê çima tu dibêz bêkêr bûm ava te elimî Na min ev karaya dikir min dir îja ez anha salê gulokek ahwe rê çê dikim. Tu ji hiriyê çê dikî? Ez ji hiriyê, ez hiriya pezê me. Ê tu çawa meselen hiriyê dikê? Hiriyê dişom û ja dirêsim û ez çê dikim. Dirêsim hewa û ez çê dikim. Hiriyê we rê dirêsim, destê xwe digerînim û ez çê dikim dê. Îja ez veya ji bo çi çê dikim? Gundî berê tayê pembo hebû me pê doşek bi elîf didirûtin. Wana nema îja ez veya çê dikim ji kêr lazim bi ji bo xêra xwe wê bên bibin pên doşekê xwe çê dikim, pê bi elîfê xwe çê dikim. Zarokê me li beledin divin ê vê de gundî ji kêr lazim bi Divê herin cem xaltika xwe hediya ji me re bend bîne em ji xwe re pê çêkin. Eh, ji ewil diweriya ji bo xêra xwe çê dikin. Salê gilokekê. Ana meselen ev nexweşiyê berê ku derdiketin berê textor û derman wilo pir tune bûn te dî ji tebîetê ji xwezayê pincar ma pincar dikirin derman ev tiştê wilo li cem we hebû tu van tiştan dikar kirî. Eh li cem me hebû. Wê te dî nexweş diketin digot filan kes soba pêşî ketiyê lawo herin jêr zehûratê bînin beybûn çêdibû beybûn. Beybûnê bînin me. Mesela ev sorka wan hebûn berê. He sork jî hebûn, ewayê hebû, xurî hebû. Ê we çi jêr istemal dikir? Ê çi istemal dikir? Wextê me ez gihaştim textor hebû. Ha textor hebûn dibirin beled, textor derzî li wan dixistin. Ê kuxikê ewayê şerab dida wan. Ê sorka derzî li wan dixistin. Mesela ê nig ma nigê wan bişkesta ku berê textor tune bişkesta cebbarçî hebû gaguriyê. Mala bavê ca min in. Cebarçiyek li wir hebû jêr digot Hec Behrî wî nigê xelkê û destê xelkê cebirandiyay. Wê tê xista ê tirmbêla wî hebû wê bi tirmbêlê biçiya. Ê tirmbêla wî tune bû erbana wî heba ew erbane tirbêl bû. Wê biçiya wê cem wî bi Silmanî wê nigî bi cebirana destî bi cebardî ji çilo bûya dê. Dikir hewa çê dikir bi sabûnê baş dişit ev sabûna zeytilxar. Ûja wê bikişanda tê xista cî, wê hêk bişkenanda li cabon xista hêzan ev cabon û wê hêdî lê bigeranda textikek bida viyalî yek bida viyalî ev textik ya kerton ya textik wê bigota her heştakî 20 riya îja yê biçiya heya rehet biba wê vekira yê bihata malê ev cebarçî ev bû. Ji anha herin bisewirînin û herin textor cebsîn bikin anha wer rê bûye dê. Berê cebarçî hebû. Xaltikê saeta te xweş bê civata te gelekî xweş destê me ji te nabe gelekî spas ji ser çava. Qewet bêştir xaltîkê. Ehla û sehla ser Çawa ye? Sax bî yadî. Em dikarin te nas bikin. Ehla û sehla ser çava. Navê te? Navê min Leyla. Belê, tu ji kî derê yî xaltîka Leyla? Xwedê em ji Tilkember in. Tu bi xwe ji Tilkember in? Eh, na em bi xwe ne ji Tilkember in bes em giş ehil in. Tu ji ku derê hatî vir? Em ji mala bavê min nêzîkî Zirganê yî. Ha, ji gundê Zirganê, ji çi gundî ne? Ji Cideydê ne. Belê, ser çava. Sax. Ji Deyda mala Mîrzo ne. Belê, ser çava. Sax. Ev çend salê te li vî gundî? Dê ji kuzar ma va wextî nêzîka 40 salekî wextî. 40 sal, maşallah. Emrê te çiqas bû tu hat vir? Emrê min hîn ez biçûk bûm dora min ê hewîsten ez hatim vî gund. Tu zarok bû 14 15 16. Erê welleh. Belê te emrekî dirêj li vir derbas kiriye û emr giş ê te bê înşallah. Sax bi Rebbî. Xaltîkê ka ji min hinekî behsê bike berê te çi kar dikir niha tu çi karî dikî? Xwedê ana em betal in me hew me emr derbas kir elhemdulillah nêvî. Ka hûn çawa betal in ma ev mirêşk û çêçik kî xwedî dike? Ez xwedî dikim. Ê çima tu betal î? Hûn ne betal in. Elhemdulillah erê welleh elhemdulillah. Tu çawa xwedîkirina heywana wan hesan e zehmet e? Ev mirîşk cem hene elhemdulillah û kulek cem me gelek tune ne. Xwedî nakin. Sê heb çar heb tenê hene. Sebra xwe bi wan tî. Ew jî ji xwe re erê welleh. Elhemdulillah erê welleh. Tu rojê çend cara van çêçik û mirîşka û eloka tu êm dikê? Rojê sê cara didin wan jî û têr naxwin. Têrxwarinî li wan tune ye. Erê bi Quran têrxwarinî ya wan tune. Li berê wextê li mala bavê xwe bû gundê we tu ji min hinekî behsê bik te çi kar dikir we çi dikir zaroktiya xwe. Min cahiltiya xwe min ti kar marê çîk nedikir. Ez werê hema hatim cem bavê zaroka û. Û te li cem bavê zaroka çi kar kirin? Xwedê derbas bû. Hele bêje çi kar bû? Herî çi? Herî merî tune bû. Nexwe çi kar hebû? Xwedê. Xwedê tu karê warê zehmetî me nedikir. Em li malê me zarokê xwe xwedî dikir. Heta em veqetiyan em li îja. Belê. Ah warê heya niha. Berê jiyan xweştir bû yan niha? Xwedê çaxa wê çaxê ez ê belkî piçkî xweştir bû ji ana. Elhamdulillah. Belê xweştir bû yani. Erê walla wan çaxa ez bêm. Bêriya berê dike. Elhamdulillah. Erê walla. Erê walla elhamdulillah ala kil hal. Elhamdulillah erê walla. Belê. Çend zarokê te hene? Xwedê zarokê min sê keçik in û sê lawik in. Xwedê wan ji te re bihêlê Rabbî. Xwedê we li hev tu ragirê. Sax be elhamdulillah. Saeta te xweş bi xaltikê gelkî spas. Xweş be ya ehla û sehlen ser çavê min re hatine. Guhdar û temaşevanê Dirbêsiyê FM li vir mê xatirê xwe ji we bixwazin ji ber me gerra xwe li nav gundê Tilkember bi dawî kir. Gundê Tilkember yê ku topraxa wî derdora 11 12 hezar donim erd e. Eşîreya Remaka lê jiyan dikin derdora 70 80 saliye hatin vî gundî. Bavekî dayî avakirin wî û biranê xwe mala Heşêx Mûs her wiha bela bûne em bêjin berfiretir bûye. Derdora niha çel malî li vî gundî heye. Navê gund jî li gorî me ji wan nas kir vedigere Pincarê Kember yê ku li vir çêdibe ji ber vê yekê jî ev nav li vî gundî kirine. Niha me xatira ji we bixwazin wekî me destpêkê got li benda me bin heya heftiya bê bi gundekî nû ji gundê girêdayî navçeya Dirbêsiyê hûn her şad û bextewar bin.